Te çawa karîbû min ji ramanê xwe bi dûr xê? Û ew dilê difirî gava te ez didîm. Di roj û şevekê de çawa sar bû ji min? Ez ecêbmayî temam e. Ewqas hezkirin û ewqas bîranîn te di ku de veşartin? Di çi dilî de te binax kir ku bi carekê ez nayêm bîra te? Tu dizane carna ji te dihesidim, gava ez dibîsim tu dikene û qene xema te ye ew ê gul hember te dişewite. Carna ez hewl didim xwe wek te fêr bikim. Lê her ku dixwazim xeyala xwe ji te bi dûr xim, ramanên min min dixapînin û te nîşanî min didin. Tu dibê qey ev dil zarokek e û di hemêza te de mezin bûye. Tenê bi te re hemû rojê di min eyd bûn. Tenê bi te re ez pê dihesîm ku tiştek di sîngê min de heye ki te dibîne ji kêfa re difire. Difire û dibe bilbil ji meqama eşqa te awaza peyda dike. De tu bêje, ez ê çawa vî dilê qina bikim ku ji te sar bibe û bêdeng be gava rojekê çavê min li çavê te keve. Ez ê çawa vî dilê qina bikim ku rojekê tu di ber min re derbas bû û bêhna te hat min berê xwe ji te biçêwirîne û li paş xwe nenire. Ev çi îşkence ye tu li min dikî? Ev çi dil e di sîngê te de? Ew dilê ku tu çandibû wek gulekê li ber kaniya xwe û bi helbesta bejna te av dida, çi gune kiribû îro tu dadgeha dilê xwe de tu cezaya mirinê lê dibire? Min pir çêrokê evîndara xwendin. Pir çêrok ji wan dawî mirin bû. Lê mirina bi xweşî min bawer nekir ku rastî be. Li dawiya her çêrokekê nêfsan dibûn di hezkirinê de zêde neçin û hesret û hêviya mezin nekin ji ber ku piştî her mezinbûnekê derbe û lêdan e. Dîsa min bawer nekir. Digotin dadgeha evînê bê rehm e. Lê ji ber ku min bawerî bi te hebû ew jî min bawer nekir. Ji ber ku di çavê te de ji xeyrî rastiyê min nedidît, min dinya tev de dikir derew û ji çavê te tenê min înan dikir. Tenê pirsek, tenê pirsek serê min dixwe. Dixwazim ji te bipirsim û tu bersiva min bide. Dîsa ez ê ji te înan kim. Ewqas hezkirin di çi dilî de te binax kir? Ewqas hezkirin di çi dilî de te binax kir? Ewqas hezkirin di çi dilî de te binax.